افجنه ایک جدهان خزانین دین پارێزگەها دووکەیە و گومان li zêde wergirtina kirêya kahrebe heye. Her carekê de êkê ev heqê kareba ve 2 sadin 3 sadin xwedê qebîl neke. Ew ê bi şeprizeyî gazin tên xwed kirin. Cara ewil 700 hatin. Careka de jî 306 bûna 307. û piştî hingê 200 in. û piştî exîrê hindî bû şerê min û xuda nekare belvêre kira 105. Piştî gazin da zêde wergirtina kirêya kahrebe gehiştiye lanên berpirs. Li dîvçûnekê da li çend rojên borî 5 karmendên wergirtina kirêya kahrebe li sinûrê parêzgeha Duhokê hatîne desteserkirin. Rêveberê belavkirina kahreba Duhokê jî dibêjît tanûke 9 karmendên wergirtina kirêya kahrebe dayîne dadgehê û li ser karên wan hatîne ladan û fasıl kirin. پشتی قیران دارای هلبت پتر اکود بجن وضع آبوری آلوستری لحاتی و فتره چوی او حالت چیول ریو بریامه حالتی هاتن دخواز حقی خو کر شبر هنده بیا سبب هنده کو او کارمنده هاتن دستگیر کرن و اعتراف جهات کرن بوی او گوجمه ها خلکی هاتی برای کرتن هرچند هنده کیشوانا یه جاره کدی زفران دینه الگور آمارên rêveberiya kareba parêzgeha Duhokê nêzîkî 300,000 peşdarên kahrebe hene. Li sala 2015 72 milyar dînar kirêya kahrebe li welatiyan hatiye wergirtin. Demekê de li goreyê amaran Duhokê pêgirîtirîn parêzgeh bûye bo dana kirêyên kahrebe û li dîmahek hev jî pitir ji 7 sedê xelkê Duhokê kirêyên kahreba xwe dayîne. Lê her beşek ji karmenda hewilda ye du carkî pare ji welatiyan wergirin. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.